Bînar temaşevanên Rojava TV dem baş. Em wa dîsa bi hev re ne xelekek nû ji bernama me ya dîrokî dîroka me. Îro babetê me ser bavikek jî me yê Kurd ê navê wa Sasanî ye. Sasanî wek dîrok 224 ê zayînê heta 651 ê zayînê mane. Kê ava kirin dewleta Sasanî? Dewleta Sasanî Erdeşêrê kurê Babikê Sasanî ava kiriye. Babik xwe ji Sasaniya Sasan gotina Sasan bi xwe gor lêkolînera lêkolînê min Sasan yanî di wata xwe de şah şahan yanî şahê şahan bi Kurdî. Babik Babik bi xwe mîrekekî kantoneka Îranê bû. Yanî cihê wî ne di rêveberiyê de hebû. Kurê xwe Erdeşêr, kurê wî Erdeşêr ew bi xwe carê girêdayî bû wek olperestekî, olparêzekî di di perestgeheka zerdeştiya de bi taybet ya beşê Anahîta. Ji ber ku em Anahîta em zanin ku Anahîta jî Carê xwedawendek bû vê tarî kete ola Zerdeştî de jî, di ola Zerdeştî de cihekî wê hebû, vê jî perestgeha Anahîta bi xwe hebû. Erdeşêr agir pêxerê yanî agir pêxestê wê perestgeha Anahîta bû. Lê bavê wî na, bavê wî na babik ew kira serleşkerek li gundê Darab Kurdî. Yan li bajarê Darab Kurdî kira serleşkerek û vê dawiyê hingî xwertibû dever û bajar seyê dor 212 ê zayînê cihê xwe di wir de xwert kir û bû serleşkerek di wê herêmê tev de 212 zayînê weka me gotî. Wextê ku bû serleşker di nav wa bajara de Milet pê ve hate girêdan û nirxê wî nas kir, yanî weke bêjê hezkirinek cemawerî danê da, tacek dane ser serî wî da. Tacek, tacek dane serî, yanî deverê ji cem xwe milet ew kira weke bêjê yan mîrek yan padîşah ser xwe. Wextê ku wê ew tac dane serê wî na, guhartinek kete rewşa siyasî de li vê derê ji xwe wê demê de hingî eşkanî bûn. Yan bin giyanî di nav wana giyanî eşkanî bûn. Eşk padîşahê eşkanî Erdewan bû. Di çandê birayê me Ereb de hingî nave tîpa wa diguharin kirin cana kirina Artaban. Ev xwe Erdewan bû. Erdewan aciz bû. Aciz bû çawa di ber min re yek derkeve û tacê derî ser serî wî na. Ez padîşah im û çawa ew bê padîşahan kîn avêta Erdeşêr û heta nameyeke wî jî ser wê kînê heye. Nama wî na Taberî jî behs dike di beşê pirtûka xwe ya Taberî de beşê di duwê de rûpelê 37 de. Û İbn el-Esîr jî bi xwe jî pirtûka xwe ya El-Kamil de beşêyekê ciz'eyekê de ew jî rûpelê 133 wê nameya Erdeşêr Erdewan nameya Erdewan ji Erdeşêrê Sasanî rê kirî wê namê derdixin. Di wê namê de tişta herî baş em sûdê jê digirin Kurdîtiyayê dê xuya kirin. Jêrê kiriye kêmayî jî lê ev xwe dibê belgeyeke herî xurt yanî ev malbata Sasanî Kurd e. Ji ber ku em zanin ku bavkê me yê Kurd bi jiyanê ve girêdayîne, bi şehristaniyê ve heta bi sewalvaniyê ve jî girêdayîne. Sewalvaniyê yanî vê malbata pez jî xweyt kir. Heta îro navê eşîra wana şivankar e, şivankar. Hingî pez xweyt kirin. Vêca ew Erdeşêr, Erdeşêr me got ser leşkera lê malbata wî ne heşt pez dikirin. Di wê şaxê de xwe em zanin ku herêma me ya Welatê Kurdistanê peyabanî û Sahrayê wê jî kon jî hebûn, pez jî hebûn. Ew Erdewan nameyê jêr dirêkê dibêjê wa Kurdo kurê Kurdên got kona de xweyî bûyî. Kê ji te re hiştiya got tu tacê qebûlkê deynî ser serê xwe. Tu ne şayîst ne layîqî wê wê tacê û di bera şer radigihênî û artêşekê ava dike û êrîşî Erdeşêr dike. Ka ew belga me ew belga me ya Taberî. Belga Tabarî ya ku di pirtûka xwe ya Tabarî de weşandî di Kurdîtiya dê xuyakirin ev ew belge ye. Yani heta ji xwe ew bi xwe bi zimanê pehlewanî hate nivîsandin. Name bi zimanê pehlewiya lê Tabarî bi erebî weşandiya. Pehlewî ji zimanê me yê bavkê me yê Kurdî ye. Ev gotina bi erebî eyyuhel Kurdî el murabba fi xiyam el ekrad. Yani ev dibê belge û ev dibê nîşan ji kesê ku dîroka Kurdî win dikin û heta dîroka Sasaniya ya Kurd win dikin belge demqek li ber çavê we yani vaya Kurd kurê Kurdaya û Sasanî kurê Kurd in. İbn Esîr jî pirtûka El Kamil de behs dike û Tabarî jî pirtûka El Tabarî de navê Tabarî di wê de jî behs dike. Dirabê me got wextê ku vê namê jêr dirêkê piştî namê artêşekê ava dike û şerê Erdeşêr dike. Şerê Erdeşêr dike lê di cengayeke mîn de ya sala 224 zayînê. Ji ber em dibînin avakirina dewleta Sasanî 224 e. Hin 226 e lê ji vê cengê em dihesibînin ji vê marekê. Ji vê ceng navê cengê cenga Hormezda Hormezdekan e. Hormezdekan. Cenga Hormezdekan û ew ceng jî ew jî bûa belga û ew jî xelkê jê re kiriye weka wêne û nîşan kirine. Me got navê cengê Hormezdekan e. Di wê cenga Hewlmezdekan de ya 224 a yê zayînê de Erdewan artêşeke herî xurt dirêkê li ser Erdeşêr û di wê cengê de dişkihê. Dişkihê. Wextê got dişkihê miletê Kaşanî yê girêdayî bi Erdewan re kurê wî na dixê ser padîşah dixê padîşah. Kurê wî na êrî şer berdewam ke dijî Erdeşêr. Erdeşêr wî dişkênê ew dişkehê dikevê çiya de. Wextê dikevê çiya de şer berdewam de Erdeşêr artêşa xwe ser de dibe wî digirê. Wî digirê û dema ku digirê jî li wî bi dar vedikê. Yanî malbata wî na ji xwe me got Erdogan dikujê di şer de û kurê wî na jî digirê wî jî bi dar vedike û desthilatdariyê piştî wî na bi dar vedike li Pirs polîsê li Pirs polîsê niha navê na Estexra li Pirs polîsê niha navê Estexra li wê dê wî bi dar vedike lewra vêje dewleta Sehsanî ava dike. Yanî wêne ji wê cengê ev yê wêne cengê ba yê yê wa xwe na. Ev ne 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 nîgarkêşiyê ev ne ne resma. Ev yê yê terşkirinê yê kolanê yê li ser kevira wanan e. Ev ev cengê dêxuyakin şera û pevçûna û laşkerên ev yê cenga Mezdekan Hormezdekan e ya wextê ku Erdeşêr dijî Erdewan bi ser ketî. Û ev jî wênekî Tirkê me got navê cengê cenga Hurmezdekan e. Hurmezdekan e. Dewleta xwe ya Sasanî piştre ava dike û dewletek vêca herî fereh ji împaratoriyetê derbas kir. Ji xwe vêca ew dewlet paytexta wê ne digotin da Madiyan, Madiyan. Paytexta wê ne Madiyan bajarekî Mîdiya ava kiribû dor 35 kîlometre dikeve başûr welatê Bexdayê de yanî heta wê de destê Mîdiya de bû. û ew di destê Sasaniya de bû ew bajarê Madiyan yê ku navê Mîdiya lê ji xwe birayê me Ereb kiriye Medain, kiriye Medain. Kirina paytexta xwe û ji wê paytextê îda dewlet berfereh bû. Em karin bêjin weka erdnîgariya Sasaniya yanî nexşê wêna ji xwe ev du nexşê wêna ne. Ev nexşe nexşekî wilo bi giştiya dayîne Faris ew xwe Sasaniya. Sasaniya. Yani gihayê heta bi hindê lê mesela Sînê di vir de ne bi diplomasiyetê gihana Sînê. Ne bi şer, ne bi cenga diplomasiyê gihana Sînê. Lê gihana heta bi sînorê hindê ev der Afganistan û Pakistan û heta herêma Qafqazyaya Seê û heta nîvgirava Erebî aliyê Yemenê wekî dî ji xwe Sûrî ev ev nexş bêhtir dê xuya kirin. Ev nexiş bêhtir dê xuya kirin. Me got paytexta wa li Medayna, Madiyana, kirina Medainha, Madiyana ji Mîdya hatiye başûr û rojhilatê Bexdaya ji paytextê belav bûna, Îran Se'ê, Kurdistan tevda hemû destê wa da, heta Efxanistanê, Pakistanê, Ozbekistanê, Tacikistanê, herêma Qefqasya, herêma Georgia, navên Georgia, heta ber bi herêma Kurdistan tev girtine, heta gihana Derya Spî, heta gihana Derya Spî, heta bi Tirkiya, heta gihana derya derya behr ê êca wa bin behr êca heta gihana keviya wêna ev qa hemû bin destê ne Misir Misir tev destê wana de bû li vê dê ev nîvgirava Erebiya ev li vê dê ev beşek Seîd destê wa de bû aliyê Rojhilat wekî Tirkiye ev aliyê Yemenî gihana heta Yemenî destê wa de bûn lê xuyaye gelekî bi ser nîvê Peyabaniyê Sehrayê de neçûne ber ku zehmet e lê di gor agahiyê min ez zanim ku heta hebûna wa li herêma nîvgirava Erebî taybet nîvê wê de jî hebû. Yanî dewletek împaratoriyek herî fireh mezin ava kirin eva Sasaniyanê. Gelek têkilî û şer bi dewleta re jî pêk anîne. Niha em werine rewşa wa ya siyasî. Jixwe beriya em behsa rewşa siyasî bikin, em henekî navê padîşahê wa nas bikin. Padîşahê Sasaniye ji rastî hingî hingî navdar in. Ew padîşah dor 25 padîşaha ye. 24 ew xwe taybet hejmar 24 padîşah in. Yê yekemîn me got Erdeşêr e. Erdeşêrê yekê ye. Pişte Şabûrê yekê ye. Hurmiza ew jî yekê ne ji ber ku kur navê bav xwe dike xwe dike yekê du sî wana bi vî rengê henê Hurmizê yekê ye me got Behramê yekê ye Behramê duwê ye Behramê siyê ye Nersiya Hurmizê duwê ye Azer Nersiya Şabûrê di duwê ye Erdeşêrê duwê ye Behramê çarê ye can dibên Behram Cobîn Yezde Kurd e li cem birayê me ya bi Yezde Cirt Tîpa ga lê dikine ic. Yezde Kurdê yekê ya, Behramê pêncê ya, Yezde Kurdê duwê ya, Hirmizê siyê ya, Fêrûzê yekê ya, yanî pîroz, pîrozê yekê, pîroz. Pilaş yan car bêjin welkaş. Qubadê yekê ya, car bêjin kuat. Ji xwe tîpa ka me got kine qa, ev xwe kuat e yanî dera bilind de şiyê hatiye kirine qubat. Xisroyê yekê ya, navî Anûşêrwanê Adila Hurmizê çarê ya Xisroyê duwê ya yani Perwîz Perwîz yani Perwîz Kurdî de yani yehliq difirî yani firal xwe dixî Qubadê di duwê ya Yezde Kurdê siyê yê taliya yê ku ser destê artêşa Omer Kurê Xetab di cenga Qadisiyê de şikestiya. Em werin ser gelo têkiliyê wa yê siyasî çawa bûn. Yekemîn bi Romaniya re bû. Yekemîn bi Romaniya re hê destpêka Erdeşêr de. Erdeşêr bi Alexander can bi Alexanderê Sor can Enrê Soros û cana wextê dorgerê otkin ev Sîvros. Têkilî bîra karîbû şer bike 203 heta 232 karîbû wî bişkênê. Wilo karîbû bajarê me Kurdistan ji wextê Romayî dihatin bi artêşa dihatin Nisêbîn jî û devera Heder jî 240 241 ji destê wa karîbû rizgar bike. Bi wa serkeftinê xwe rêj ji kurê xwe yê got piştî wî re hat. Ji bo xatirê kurî wî jî karibê serkeftina pêk bênê. Kurê wî navê Şabûr bû, Şabûrê yekê. Şabûr Şabûrê yekê rê jê re hate vekirin û wî Şabûrê yekê jî di dema wîna de Kurdoîn karîbû ji Valîryanê Romanî rizgar bistênê ji ber ku şer ser Kurdoînê jî çêbû û wekî di Tirkiyê jî herêma Madiyanê me got yanî paytextê jî li wir jî karîbû Romaniya bişkênê û di şerê li cem herêma Rihayê de Riha ew jî bakurê me yê Kurdistanê ye. Dor 258 û 260 li wir karîbû di cengê de bi ser bikeve û Valerian padîşahê Romanî dîl jî bike. Dîl jî kira bin destê xwe de. Û ji xwe di dema Nersî de yê ku niha me navî gotî Nersî jî di 286 de ber xwe xist dijî êrîşa Ermeniya bi serokatiya Tîrdat ê Ermenî û dijî êrîşa Romaniya bi serokatiya Dioqlît û karîbû ku Kurdoîn heta radeyekê ji wan rizgar bike lê mixabin va her ke karîbû Kurdoîn dagir bike di şer de. Lê di 296 de Nirsî dîsa weke me gotî piştî wa dagir kir Nirsî Kurdoîn rizgar kir. Di 297 de dîsa wî Nirsî deverên Mûşê û deverê Bazbedê, Bazbedê herêma me dor Cezîra Botan dor Dîrka Hemku hene, Bazbedê û devera Wanê û deverê Xerzê çi kir bi peymanekê radestî wa kir. Yanî dana dana yê Romanî Kalîros Kalîros. Wekî Tirkê li Şingalê şer dîsa neqaba wa û Romanya de çi Romanî ku serokatiya Qestantîn bû, karîbû ku Qestantîn Şingalê bistêne hemû hemû qonaxê şer ji we re têne ser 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 zimên. 350 beriya zayînê Nisêbîn û Kelha Amedê û Bazbedê karîbû dîsa şera da vê carê ji we biparêzê. Coliyan yan Joliyan ê Romanî êrîşî Kerkûkê kir û û êrîşî Kerdoînê kir Kerdokîn Kerdoînê kir lê di cengê de li cem Sekî Kevrî birîndar bû birîndar bû. Zoviyanê Romanî bi Sasaniya re di wê qonaxê de li hevtinek li hevhatinek pêk anî û di Tozxurmato re xwe vekişand û dever ji Sasaniya re berda. Di dema Behrem Cobîn de yê Cobînê pêncê de dîsa Romanî hatin ketina Kurdistanê de. Yani yê goyê qonaxê dixwînê hemû şer û milmilandine û hemû hemû ceng in ketine Kurdistanê de. Lê qubadeyeke hîn karîbû ku berdê wa ji Kurdistanê û rizgar bike û pê re Amedê û Erziromê waqa herêma hemû biparêzê. 506 ê zayînî Sasanî mixabin di nava de êlek hebû dibêjin êla hon êrîşî wa kirin êrîşî wa kirin Sasanî bi wara mijûr bûn ji Qistantîniyê Romaniya êrîş kir Ahmed û Erdîsa Erzencanê ewna dagir kirin û piştî dagir kirin mixabin komkujiyê herî xirab bi serê milet de pêk anîn bajar xira kirin û heta bi zaroka û heta bi jina û heta bi xetiyara yanî komkujiyê herî mezin dîrokê de navdara va êrîşkarê Qistantînê hatî pêk anîn lê Gewaz Fêrûz Gewaz Fêrûz ewî jî bi artêşeke herî xurt karîbû wê tolê wê tolê wê heyfê li wa herdî. Çawa hilda li nêzîkî 80,000 ji artêşa Romanî li herêma Amedê kuşt. Yani ewî jî toleke herî mezin li wa hilda li dora Amedê 80,000 Gewaz Fêrûz ji Romaniya kuştin. Li Amedê Anoşêrwanê Sasanî dîsa û Qeyser pênc sala şerê hevdû kir. Her dîsa duê xirecirago şera û cenga wana de bû. 622 duê Hirqil ew jî Hirqilê Romaniya Kurdistan dagir kir û pêre Nînewa jî û heta bi Şehrezûrê jî û mixabin şerekî Guhertina demografî pêk anî û şerekî çandî jî pêk anî û şerê heta parêzgehê Zerdeştî hemû çik wêran kirin, xira kirin yan dijî wêna. Û wilo jî artêşa Misilman di wê milmilaniyê de, di wî şerê Sasaniyê de û di wî şerê Romaniyê de, di waqa cenga de 300 400 salî berdewam yanî Sasanî jî westahan Dû şerî de û romanî jî westan hêza wa hêza hêza wa hevdû xwar. Wextê hêza wa xwar Kurdistan kete ber hilmetê kê de ew hilmetê artêşa birayê me Ereb yê bi navê Muslimatî hatin û di wê demê de Kurdistan kete destê Muslimaniya destê Muslimana de. Di nav mixabin ji xeynî şerê ku niha me gotî bi Ermeniya re jî û bi. Romaniya re jî û Bêzantiya re jî mixabin hinekî nakokî navxweyî şî bûn. Şoreşin jî rabûn, êlin jî rabûn dijî Sasaniya. Mînak ji wana li li Amedê dijî şabûreyekê û li Kurdoînê şoreş rabûn. Heta ku çareser bû zehmetîk çêbû. Lê ew û piştre û Kurdoînê lev hatin û wextê ku lev hatin çi kirin xwe piştre kirin yek aniyek pevre ava kirin dijî Romaniya. Li Kermanşanê dîsa eşîreke me ya Kurd e heta niha eşîra Goranî navdar e bi serokatiya Ko Ataz. Ko Ataz bi serhildanekê rabû û kar û bi ser jî ket û bi ser jî ket Kermanşah jî rizgar kir û wiha heta bi Azerbaycanê jî mîreşînek ava kir di wî çaxî de. Ev ser destê Îbrahîmê Goran bû me got. Ew dor 586ê zayînê bû. Di wê di wê çaxî de jî dîsa milmilaneka dî çêbû di neqaba Cobîn Behrem Cobîn de û di neqaba Xisro Perwîz de. Behrem Cobîn piştgiriya xwe bi kê xurt kir? Behrem Cobîn padîşah bû lê Xisro Perwîn Pisro Xerbûn Xisro Perwîz Xisro Perwîz ewî piştgiriya xwe bi Romaniya xurt kir û artêşek anî şerê Behrem Cobîn kir. Şerê Cobîn kir. Di şer de artêşa Behrem Cobîn tevlî artêşa Xisro Perwîz bû. Xisro Perwîz bû. Wextê tevlî artêşa Xisro Perwîz bû, artêşa wî xurt bû. Behrem Cobîn me bi tena xwe çi kir ew ew cenga neqaba çêbû. Niha jê dibêjin herêma me Tixtê Nebî Silêman. Li wê herêmê ew ew cenge çêbû. Behrem Cobîn ji artêşê baz da artêşa wî na bûne hevalê Xisro Perwîz. Baz da xwe li kê girt? Li wê derê hebûneka tirka hebû, çû xwe li tirka girt. Li piştî demekê bi reşkujiyekê jî, bi îxtiyalekê jî Behrem Cobîn hate kuştin. Yanî vê vê milmilana navxweyî jî hişt ku henekî dewlet qels û zeîf bibe. Em karin bêjin vê xurtbûna we ya Sasaniya hişt ku wek niha me di nexşê de diyar kirî giha heta Yemenê. Çawa giha Yemenê? Li Yemenê Me'd bin Yekrib bin Sêfî Yezin. Me'dê kurê Yekrib, kurê kurê Sêfî Yezin Abraha, Abraha belkî û Abraha Hebeşî. Abraha we bihîst bê, êrîşî wî kir. Wextê êrîşî wî kir nikarî bû li ber xwe bixê. Hawara xwe gihandekê, hawara xwe gihanda kê Xisro. Ew kê Xisro yanî Xisro. Xisroyê Sasanî hawara xwe Xisro bi serokatiya Fêrûz artêşek rêkira Arî Arî Madî kurê Yekreb artêşek rêkira Arî û di wê artê de ji ser jî ket û karî bû berdê Ebrehê Hebeşî û piştî berdê Ebrehê Hebeşî têkiliyê Sasaniya û ew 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 Madî Yekreb ew menazîra bû. Têkiliya pev re xurt bûn û vêca ew ew menazîra ew eşîra êla menazîra îda weke çand heta bûne zerdeştî jî heta ola zerdeştî jî pêk anî. Yanî em karin bêjin di rastiya wê de rastiya wê de em karin bibêjin bû mîreşîne girêdayî bi Sasaniya ba. Heta perê wa jî derhem bûn. Perê wa jî derhem bûn. Heta ola wa jî zerdeştî bû. Heta siyaseta wa jî baba hat girêdan. Ji ber çima hingî Sasanî xurt bûn û destê wa dirêj bû û hêza wa jî hebû û va êlê halo dema xwe diparistin xwe bi hêzê xurt diparistin. Bêje em karin bêjin em menazîra Me'dî bin Yekrib têkiliyê xwe bi Sasaniya girdim û bû bû peywer weke bêjê girêdayî bi wa ve. Wekî Tirkiyê jî em karin bêjin ji aliyê diplomasiyê ve Diplomasiya Sasaniya gelek xurt bû ji xeyna şer, ji xeyna şer. Niha me di nexş de me ji we re got, me got giha heta aliyê Sînê. Lê aliyê Sînê di çi çi rengî bûn têkilî? Têkiliyê diplomasî bûn. Têkiliyê balyozvanî bûn. Yanî sefarat bûn. Sasaniya 13 cara balyozxaneyê xwe li Sînê pêk anîbûn. Wekî Tirkiyê riya bazirganî ya hevrîşim ya navdar di cîhanê de. Ya ku ji Sînê dihat û di Ewropa re derbas dibû, di nav Sasaniya re derbas dibû. Serweriya wê rê her tika pev re hevsengî dikir, ew rê dimeşandin û wa destê xwe danîbû ser kelûmel û bazarganiya wê riya hevrîşma bazirganî. Wekî Tirkî heta di aliyê hunerî de jî da min carna min dîtiye dibê dibê heta mozîka Kurdî jî dema Sasanî de bandor li mozîka Sînî kirina û heta îro jî ew awazê yê Sînî yê yê Sasanî hê di nav stranê Sînî de ne hê hê dibêjin jî û pê kêfxweş in û dibêjin jî ev awaz ev lehen yanî Kurdî ne. Ev ev rêtim ev îqa ji muzîka Kurdî ya hê dema Sasanî ya. Wekî Tirkiyê jî ji xwe Yezde Kurd me got Yezde Kurd şikest di şer de ser destê misilmana de 641 هەند بێسونە 41 و هەند بیسەسانی مانە حتا 651 51 jî wê dema wextê wê Yezde Kurd şikestî û misilman ketine dewleta Sasanî de zarokê Yezde Kurd xwe li kê girtin xwe li Sîniya girtin xwe li wa Sîniya girtin kurekî navîna Nersî bû Nersî bû Nersî xwe lê girt û Feyrûz jî xwe xwe li wa girt û wextê got çûne Sînê gotine Sînê got arî me bikin ku arî me bikin em desela em em dewleta xwe vegerînin. û heta radeyekê jî ta radeyekê jî Sîniya arî wa kir jî û artêşeke bara rêkirin jî bi hetkara û ew artêş hat şerê misilmana kirin jî û bajar û deverin rizgar kirin jî weke devera Sîstan û ma destê wa da. Lê nikarîbûn ku Îranê seyê ji destê wa rizgar bikin. Yanî ew têkelî neqeba wa de pir xurt bûn weke me gotî heta nahê şûn mayê wa têkiliyana wextê ku hunermendekî me tê lêkolîn dike muzîka Kurdî li Sînê bandoraya Kurdî tê de diyar dike. Wek ev aliyê siyasî bû wek şehristanî jixwe me got Sasanî bêguman Kurd in ev zimanê ku em pê diaxivin û ez karim bêjim heta radeyekê jî ev nivîsa tîpê soraniyê ku em pê dinivîsin heye dema Sasaniyan e. Ji zimanê me yê Sasanî ne. Ji zimanê Sasanî ne û ew Sasa ew ew ziman ji me re bûa bingeh. Dibêjne wa çi bi ziman jî dibê pehlewî carna û tîp jî nivîs jî dibêjne wa pehlewî. Gelo ew ziman ê pehlewî çawa ye? Em dêra xwe bidinê de gelek rengî wê hene. Ev tîpê Sasanî ne yê pehlewî ne. Ê pehlewî ne yê ku li gor baweriyê min niha bûne bingeh ji tîpê me yê soranî re. Û li gor heta radeyekê jî bûne bingeh jê misilmanan re jê birayê me yê ereb re jî. Ji ber ku Sîpewê weke me gotî Xelîl Ferahîdî û bavê Reşwê Dualî Ebû Eswed Dualî hemû hemû ji va ji va tîpa tîp serrast kirin û nivîsandin nivîsandin. Lewra vêje me jî nêzîkî wanan a. Carna dibêjin yê kûfî weke yê kûfî na yê kûfî na. Wekî Tirkê ji xwe bingeha va tîpê me yê Pehlewî çi ye jî jî Evistayî ye. Jî Evistayî ye. Ya Evistayî nî pirtûka Zerdeşt ya Pêxember Zerdeşt me jî ji vê ya. Ev ev ya Evista ya. Ev ya Evista ya. Û ev ê henê yê Pehlewî ne. Wextê Sasaniya ser kevira kolana. Ev tîpê kolayî ne. Ê ne yê bi dest in. Ev yê tirşandinê ne. Yê neqirandinê ne. Yê neqirandinê ser tîpan. Û ji xwe ev na ev bijnawa masî soratî. Ava masî soratî ev yê ku ji Pehlewî hatine ev yê ku Ehmedê Kurê Wehşiyên Nabatî bêje sih pirtûk min ji va dîtiya. Vê ev Kurdiya kevn e. Ev Kurdiya kevn e. Yani ev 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 ziman û camêr dibêje dibê du pirtûk wa ser çawa avdaniyê bikin û çawa dara xurma xwe bikin bê min dîne û wergirana dema Emewiya de wergirana zimanê Erebî jî û dibêje ev ev tîp tîpê Kurdiya kevnar e. Yani ev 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 tîpê ha wek ziman jî em zimanê Kurdî ji xwe em werine mesela Pehlewî em bê Kurdiyet beşek ji Pehlewiyetê ye. Ji ber ku Pelûşî, Azerî, Tacîkî. Hindî heta radeyekê, Farisî, hemû dibêje wa Pehlewî ne. Na Pehlewî ne. Pehlewî dibê bingeh ji va zimana re. Û şixwe ku em werina mesela ol jî em zanin ku ola me wa jî em zerdeştî bûn. Em zerdeştî bûn û şixwe vê zerdeştiyê jî û êzdiyê jî heta radeyekê bi hevdu vegirdan dibê çandeke me ya Kurdî. Weke mesela çandî Newroz. Heta heta niha niha nêzîkî Newrozê ne em şahiyê bi Newrozê dikin. Newroz xwert bûna wê ji xwe li dema mîde dest pê kiriya bêhtir. Beriya mîde em karin bêjin cejna cejna berana bû, cejna yekê Nîsanê bû, cejna zerdeştiyê bû. Her hema ew ew dîrok bû pê dar dixistin. Lê di dema Sasaniya de bû cejneka mehrîcan vêca. û mehrecana herî mezin û heta di nivîsana we de ser Newroz heye. Newroz. Newroz çi ye? Ser ser nivîsana. Û wê tîpê bû zimanê xwe behlewanî ser Newroz nivîsana û ew Newroz jî va tîpaya. Ev nivîsana we ser keviraya û dibêjin kengî em şahiyê bi Newrozê dikin Ev belgeyeke Tirkiye û Newroz çi ye û çi manê û bi zimanê Kurdiya Pehlewanî û tîpê Kurdiya Pehlewanî behsa Newrozê dikin. Yanî wilo nirxê Newrozê hê di dema Sasaniye de û wilo nirxê Zerdeştiyê jî di dema wa de herî xurt bû. Piştî Newrozê ji xeynî Newrozê mana Newroz bi kê ve girêdaye? Newroz bi kawayê hesinkar ve girêdayiya. Û ji xwe vêce kawayê hesinkar li wana herî pîroz bû, herî pîroz bû. Jê re rêwrism, merasîm li dar dixistin. Heta sembola wî hebû. Sembola kawa, sembola jê dikin sembola kawa. Û ew sembola kawa di malê wa de bû, di perestgehê wa de bû, di saziya de bû, di civakê de bû. Ev sembola kawa ye. Bi vî rengê habû. Cem Farizan evê derfiş kawiyana. Derfiş kawiyan. Yani kawa. Derfiş yani sembol yani al. Dîsa ahora mezdaya û li pêve pîroza zerdeştî têve û dîsa çar aliyê cîhanê na û nivîsandinê wanana nivîsandinê wanana ez ez pêşbîn dikim texmîn dikim ez bêjim gotiya Ramanê paqij, gotina xweş, kirina qenc û belkî eyn navê kawa bê vîringeha ser vê sembolê ne. Û ev sembol me got hingî pîrozbahî di danê de xweşik jî dikirin. Ne bi renga tenê, bi rengîna. Bi zêr neqişandin. Bi dir û aqûl pê ve daleqandin. Bi pilpilk kirine pilpilk û bi malê xwe vedikirin. Û û carna jî got çûba cenga jî hingî pîroz bû tenê em zanin ku kava sembola şoreşê ya serhildanê ya ev ev al bi xwe re dibirine şera jî xwe re dibirine şera jî ji bo ku hêza xwe ji vê alê girtibana germbûna xwe ji vê alê girtibana lê mixabin cenga qadisiyê de ev ala hanê ser destê misilmana hat ew jî dagirkirin û birin û Ti nirx jê negirtin. Çawa êrîşî baweriyê me yê zerdeştî kirin, êrîşî wê jî kirin. Çi helwesta wa ji wa çi bû ji vê jî wile bû. Al şewitandin dema Slavê Xwedê lê bin Omar Kurê Xetab de jê razî bê. Ev al sê şewitandin dikir nav çiravê de û lewitandin û lê çi ew qadir û aqûtê zêrê hemû çik kudî dibena ji xwe re dibirin û kom dikirin. Yani pîvannama û nirxnameya herî pîroz dîrokê de hene ji bab û kalê me ji me bêhtir nirxê wa girtiya. Çiqa îro em kawa ve û Newrozê ve girêdayîn lê bab û kalê me bêhtir qedrê wa girtiye ji me. Wekî Tirkê aliyê zanistî ji xwe Pirtûkê wa gelek hene weke ayinda, weke karnama, karnama babik hemû bi tîpê Sasanî hatin nivîsandin. Weke Kelîla Dumne ji Hindî bûye Sasanî Ibn Muqefe belkî we nas kir Ibn Muqefe. Ibn Muqefe yekî wergêr wergêr bû. Çima Ibn Muqefe? Ji ber ku feqîrê babî wîna zerdeştî bû. Hingî vayî dî lê dixist destî dibûne bal balîsk li gor min xwendî. Bûne fuqaat. Ne balbalîsk ve ji navî bikin kurê wî dest balbalîsko. Çima zerdeştî bû. Heta ev ev Muqefe jî kurê Muqefe jî ay navî ne heke neşas bim Rozbê Rozbê naviyê kurdî Rojbê ayne kom. Heta wî jî dikirina necatperestkirina şuûbî dikirina şuûbî û ew jî dane eşkencî. Lê evîna pirtûkê Sendîbat belkî we bîst bî pirtûkê Hezar Şev û Şevak Kelîle û Dimna ji va tîpê wîna jî û geleka ew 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 pirtûkê ku bi hindî hatine nivîsandin û yan yê ku bi hindî hat wa dikire wî dikire bi pehlewî wî dikire tîpê pehlewî Sasanî û vê talîkirinê erebî vê talîkirinê erebî yani ew pirtûkê ku me xwendin Kelîle û Dimna û Elf Leyla û Le ew ji tîpê destpêkê hindî bûn û nûka bûna Sasaniyê Pehlewiya me ya Kurdî nûka bûna Erebî. Û ji xwe vêje pirtûkê karnama û ayînnama û yê wilo hemû bi Sasanî hatine nivîsandin. Û hemû belge ne û ew pirtûk heta niha hene bi zimanê me Kurdan e. Bi zimanê belkî me Sasanî ne. Heta niha li Azerbaycanê, li Tacikistanê pirtûkxane navend hene û parêzin. Wat çiqar mixabin rewşa olperestî û rê olperestî Mezhebî bandor lê kirî jî lê hene hê xwediyê hene di derane pirtûkên vana parisna. Heta bi şehnama şehnama şehnamek hebû ji xeyna Firdewsî. Ew şehname jî bi zimanê Sasanî hat mezin. Firdewsî ji wê şehnamê şehnama xwe çêkiriye. Ew jî bi tîpê me yê pehlewanî yanî wilo çanda me wilo zengîn bû û wilo xurt bû lê em lê xwedî nederkin weka ez lê ev babetekî me diye em li wa tîpa jî xwedî nederkin. Mesela gor baweriyê min jî ew tîp niha îro tîpê bavkê birayê me yê birayê me yê soranî ne. Wekî dîge ji xwe aliyê me got niha em şehristaniyê gotûbêj dikin ji xwe di aliyê huner de huner de dîsa gelek xurt in. Iştegalî jê nabe ku kurmanciya me gotî. Hingî Sasanî hunermend bûn. Hingî xwedî şehrestanî bû zengîn jiyan fêm kiribûn, jiyan fêm kiribûn. Yanî çiro jiyan fêm kiribûn? Mînak wextê go go Emarê kurê Xedab Xetab namekek ji Yezde Kurd re rêkir gotiyê go were be misilman û Xwedê nas ke û Xwedê nas ke. Û di nav de gef jî lê xwe nebê misilman va artêşa me hate ser te. Yezde Kurd jî gor çanda xwe û baweriyê xwe bersivayî dabû. Gor vê zanista waya heyî bi jiyanê ve jiyan naskirin, avedanî, emar, pirtûk, zanist, şehristanî, huner gotî ku law tu dibêjê me were Xwedê nas ke. Ma ne ev xwe behsa Zerdeştê Zerdeşt bû Xwedakî din ha hemû kes bê Zerdeşt olay ya go yekemîn Xweda nas kiriya Xwedakî teniya. Dibê law va beriya te em Xwedê nas dikin. û em Xwedê nas in û em viya Xwedê dikin û em heş Xwedê dikin. Wê Xweda weke me got Ahura Mazda ye. Yani terî bo xora Mazda, terî bo xora, bo xorda, bo Xweda, bo Xweda. Beriya tu bêjî em Xwedê nas dikin. Û diriya wî Xwedayî re me şehrestanî ava kiriye. Lê ka tu çawa te biya Xwedê kiriya? Ew jî bersiveka ji de. Got te tu keçika sax tu min erd dikî. Ji ber ku yani dîrokê de mêzin heta Ömer Xetab xwe keça xwe sax kiriye tirbê de. Dibêjin we edil benat. Hûn keçikê xwe sax dikine tirba de. Hûn wekî Tirkê hûn pûta çêdikin, asnama çêdikin, xurma çêdikin, hûn birçîn wan xurma dixwin. Wekî Tirkê hûn peyabanî bersiva Yezde Kurda. Hûn peyabaniyê hûn hûn kurmuk û kêzika û kulaha hûn dixwin. Yê me ka were cem şahristaniya me qezra bîna, avadaniyê bîna, avdaniyê bîna, jiyanê bîna. Hê tu dibêjê min Xwedê nûga naska ew nama wî bersiva wî nabû. Lewra vêca hinek ji hunera Sasaniya em ê şanî vekin rastî behr zengîn e. Zengîn e yanî nayê gotin belkî niha hewnd bînin karin ji xwe re meyzin şer bikin serê hespaya Yezde Kurd e şah ev na ev wextê şer dikin û û vê rojê rojê ev rojê dikişînê gor nerîna min rojê dikişînê ji destê yê hene yanî va em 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 Xwedê nasin ji xwe roj sembola Xwedê ye ev avahiya Yezde Kurd e weke weke çi dibêjin weke vayên hat bêjin Natîha Sihab yan ehraman çawa cîvirê çêbanî ev neqşê wan e ev beş in ji xwe ev. Taq dibêje wa Taq Kisra, Taq Kisra avaya Kisra ne ev şûnwarê wan hene avayan heta ne ev lê mixabin wextê ku misilman ketine tê de weke her carekî ji bo xatê şehristanî winda bibê û şûnmayî nemênê guh nedana vana guh nedana lema gelek bir xirab bû mana heta Muhammed Seqafî Seqafî yê dema Merwaniya de dema Emewiya de Abdulmalik kurê Merwan şerê zanyara kir şerê zanyarê me Kurda kir yê Sasaniya kir yê Farisiya kir û hemû çik diguran kuştin jî yanî belkî we gotina yîna bîstiya ara rûsa qed eynaat we hana qîtafaha Ez mêzênim serî şîn hatina xwe têne xuyakirin dema birîna wa hatiya. Mana wilo zanistiyaniya kirin, wilo li ilm kirin. Wilo li ilm kirin û çi ayne serê ulema. Lewra vêca ev şaristaniya ji sedema helwesta wa û kiryarê wa hinekî berdewam nebû. Yani êşeha berdewam bû lê êşeha. Yani ne ji kiryarê wa helwesta wa bana ev şehristanî wê bêhtir geştir bana. Geştir bana. Şûnwane weke Qesra Erdeşêr, Babkan, weke ya Feyrûz Feyrûzbad, weke Taq Taq Bistan li Kirmanşanê, Qesra Şabûr, Kelha Dara li Mêrdînê ya û nexşeyê li ser zinaran hemû hunera wa ya Anoşêr Nirwan perestgehê ku ava dikin hemû nexşin hemû hemû hunera firaxê ku niha hinek joşanî we kirin firaxê ku çê dikin hemû nexşanî hemû xweşik bûn yanî heta heta radeyek helî mezin di aliyê vê pêşesaziyê de divê belkî weke Sasaniya di vê serdema me ya navîn de ya piştî zayînê de belkî xwedî şehrestanî û zengîn û xwedî zanist belkî ava nebûna. Yani kêmaya me Kurda ku em lê navegerin û heta mixabin mixabin heta sînorekî herî bilind gelek miletê me zanê ku Sasanî Kurd in jî û ne xema waye jî ne xema waye jî. Ji ber ku hingî stemkar ê ser me û çanda me leyîstina em dûrî dîroka xwe kirina. Ji wextê ku em lê vegirin mêza biçiqa hêza me haya û biçiqa pêşketî bûn. Bi rastî û pêşketî bûn lê mixabin dihatina nixumandin. Di çanda me ya Kurdî de gelek tiştê mane weke mes weke Ristem Zal. Ristem Zal mane dünya hejandiya. Ristem Zal Afganistanî werhesem hemû arîna em hemû arîna Afganistanî bin, Pakistanî bin, Belûşî bin, Kurd bin, Farisî bin weke mes weke efsana Ristem Zal Ristem Zal belkî nifşê me nû nebîst mixabin. Me bi zarokatiya xwe li dêbavê xwe guhdar dikir û ez weke lêkolînvanekî min ser lêkolîn kiriya. Ristemzan vê dema key Qubad de ya vêca vêca Qubad hinekî qen zelal nebû lê Qubad heye Sasanî û Keyxesro ji gotinê Qubad. Carê min digo min digo Ristemzan dema Mîdiya de ya. Gor belge û agahiyê min re heye. Lê niha piştî min lêkolîn ser Sasaniya kir ez bê Ristem di dema Sasaniya de ya. Ji ber ku ziman û tîpên pehlewî hatiye nivîsandin. Û Ristemê Zal hûn nas bê xwezî û hûn ji xwe re ji cem xwe wan lê bipirsin efsaneyî nas bikin ya wî kurî Zoraf car bêhin Zehrab û çiqa mêr bû û haspa wî ya rexş rexş haspa herî hêz gelek xweş e gelek milet wî dikine ji xwe lê ew xwe Sasaniye û Kurdê Sasaniye. Wekî Tirkê li cem me dîsa li cem dê bavê me heye. Dîsa wekî nifşê me nebîst bê mixabin. Wek firindeka sîmir an bê teyra sîmir. Teyra sîmir ew xwe li cem bavkê me siyasayî navêna sêmirga. Sêmerg, sêmerg. Sîmerga, sîmerg. Sî yanî sih, merg yanî rih. Yanî rih. Yanî sih rih oya. Sih rih oya. Firindeka, teyreka rastî dê bavê me carê neqişandin malava dikirin. Dayikê me û xwehkê me û yê miletê me malava perdava dikirin. Firindeka sîmer herî navdar bû. Ev jî ji kevnetora me ya. Ev jî çanda me ya. Lê ew jî ne hema babetek tenê hema wilo eşqê hatiye çêkirin. Babetek ji wata jiyanê hatiye çêkirin, ji felsefê hatiye çêkirin, ji zerdeştiyê hatiye çêkirin, hatiye afirandin. Ji xwedawendiyê hatiye xulandin. Yanî carna jê dibê dibê rihê Xwedê pê re ya. Firindeka herî spî ya dibê rihê Xwedê pê re ya. Dibê ser dara deynê. Ser dara deynê. Ew rih dibê sih rih. Lema bû sîmerg. Dibê dibê sih teyrik. Sih teyrik. Û ew teyrik wextê darê diweşênê ew dar pelewê tev dibine dîs teyra sîmer. Ev nîşana çi ye? Ev nîşana afirandina jiyanê ya. El-ibda fil xelq yanî. Yanî jiyan hal û ava dibê. Yanî jiyan naqelê. Bi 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 nervî nake bi qedera Xwedê yanî. Qedera Xwedê. Yanî teyra sîmir jî ew jî dibê egerek zengîn ji kevnotera me ya Kurdî ew jî ya dema bavkê me yê Sasanî ya. Wekî dî me got bavkê me yê Sasanî rastî dîroka gelek feraha Di aliyê şera de, di aliyê cenga de, di aliyê şaristaniyê de, di aliyê rêveberiyê, di aliyê erdnîgariyayê jî me naşî we kir. Em gelek kêfxweş bûn we bi we da naskirin û em spasiya we guhdariya we dikin û heta xelekeke dî dema we mênê xweş.